Silav hevalan, hêvîdarim hîne mî bi silamet bin. Ed vê vîdeoyê de em dê behsê hindek tişta geyin ed iOS 14 de wekî nizan ku tehdîsa niya iPhoneê ye. Hindek tiştê heyin ed iOS 14 de ku vê tu destkariyê tê de bikey. Her wesa hindek tiştên dî heyin ku iPhoneê am de vê tu destkariyê tê de bikey yan jî tu bizanî ku ev e bo çi tê de bikar yan tiştên gelekên girîng in. El destpêkê eger em seh keyinê ku tiştê gelek pisyar ser tê de kirin ed peycî ku gelek dibêjin piştî me kiriye tehdîsa 14 yan ku iOS 14 Demê em PUBG Moykê têxînê deng naêt yan naçê tiştekî wisa. Taybetmendiyeka nî iOS 14 de heye ew jî kuwet ket bo parastina guhên me. Demê dengên bilind ên yanî eger dengekê bilind bêt taban bêguman em zanin ku di PUBG'ê de dengê telqa va tişta. Demê dengê bilind ên va dengan nizm ket yan jî nayê dît. Vêca li vêrê me du hel an ku me du çareserî bo vê arîşê teyîn. Li destpêkê tu dê çiya zaptê. Piştîngê dê çiye Sounds and Haptics. Li vêrê me me tiştekî heyî me taybetmendiyek aniye ê ku iOS 13 de nabînin ew jî headphone safety ye ya sê. Eger em vekeyîn vêrê ya çêgirî vêrê ya çêgirî reduce loud sounds yanî ew dengê bilind nikeva vekirî yanî ew dengên bilind bila nizm ket. Vêca li vêrê tu dê vê girî ev e bû saxlemiya guha ya baş e tu dê li vê li vêrê girî vê rêkê dê arîşa te çareser bît ya PUBG yanî demê tu çiyet PUBG de çi arîşe te nomîne digel microfonê yan gel dengê. Eger her çareser nebû demê tu PUBG'ê vedikey berî tu vekey divê tu headphoneê bixiyê yanî berî tu PUBG vekey yariya PUBG vekey tu dê headphoneê xiyê ev arîşe te nomînît. Ev e du çareserî me gotin bo vê arîşê ku gelek hevala pisyar dikirin. Tiştekê dî em dê bêjin ku ev e ser hemî versionan ku ser hemî iOS a tatbîq bît ew jî potrî eger te divêt potrîya xwe pitir biparêzî yanî zîtir potrî ya mobayla te ne iPhonea te neyê te xwar tu dê çi key tu dê wan notificationan ku wan îşara te ew applicationê tu bi kar neynî tu dê girî. Vê gavkê eger ez biçime screen time de li vêre eger screen time vekem piştîngê bême xwarê li vêrê em see all activity lê deyn. Li vêrê dibêjte em ka kîş application eger tu bêya xwarê çigirî notification. Application a Instagramî ji xirab pitir notification bû min tên. Û piştîngê ya Snapî piştîngê ya Risale û heta Messengerî. Vêca li vêrê ew applicationê gelek bû te notification a ku îşara te firêt yana ku ew applicationê gelek îşara cêd ên tu dê îşaratê tu girî. Li vêrê çêbî tu bêjî erê ça îşaratê Instagram yan Snapê bigirim. Vêca eger tu biçiye xwarê hindek applicationê dî mêtên wekî Gmailê YouTube ev e pes tenê ev rûyê hesab kirîn. Ew applicationê dî ew tu kar pê nekey hind notificationê tu an ku îşaratê tu bigire da ku potriya te potriya iPhone'a te bête parastin. Ew applicationê min evên îşarat bûn bên mixir îşaratê tu yê qefil kirîn potriya iPhone'ê baştir a lêhatî û zîtir nayê te xwar. Ed iOS 14 de taybetmendiyek ku dî mayê ew jî dibêne sound recognition ku ev taybetmendiye ed ê te bikarînan bo niyasîna denga. Bo nimûne eger iPhone'a te wa qefil bît û li wêrê bît demê dengê cerasê tê dê te ser iPhone'a te dibêje te dengê cerasê hate yan jî dengê bo nimûneyê pişîkê bêt yan dergê yan her tiştekî dî. Ev ê taybetmendiyê tu dê ça dekarî tu dê çiye zaptê piştîngê dê çiye accessibility piştîngê tu dê xwarê ya çêkirî sound recognition ev e wasûr ev e çi niya zêde bûy nikeya me off e min a girtî eger ez vekem li vêrê piştîngê bêjimê turn on li vêrê dibêjte min te kîj deng vê dikû biniyasît ev e dengê agiriye dengê pişîke dengê saye dengê dergehiye û gelek tiştê yan dengê giriya biçîkiye bû nimûne te dê daniye wêrê eger biçîkî kire girî bû nimûne headphoneê diguhê te dan te hajê nebû ew dê îşaretekê notificationekê bû te fireke dibêje te zarokê dike te girî yan jî yê dengê derûkî û her tiştekî dî. Ev ya baş e eger headphone guhê te dabin an ku te haş çi tişta nebî tu wê xwe bi dest dirana dê te agehdar ket eger dengek bête te. Taybetmendiyek dî id iOS 14 de zêde bûye ku berî nûke jî min got bû lê ez dê bêjime vet çinkî ev e taybetmendiyeka girîng e û yanî ye. Bo nimûne em ê çûne di vêrê de me divêt êk far ne her cara vê lê deyn û biçîne piştê. Me divêt êk car çîne safha destpêkê an ku laperê destpêkê. Tu dê tibla xwe daniye ser evê, evê digma back. Piştîngê tu dê îniye xwar û tu dê bewa binî binî yan jî te divêt be laperekê dî tu dê bi şêwekê gelekê lez çiye wî cî evê te divêt. Applicationeka veşartî id iOS 14 de ma hey. iOS 13 jî da me hebû bes et iOS 14 da geleka pêşexsî ew jî application a Magnifier e ya zoomê ye an ku te divê tiştekî gelek bîniye nêzîk û bibînî ku yanî tiştê biçîk tiştê biçîk yê hîr te divê gelek bîniye nêzîk. Tu dê çiya zabitê biçîngî dê çiya accessibility do vê applicationê bi dekorî dê çiya iOS ya çêkirî Magnifier şitî elemetê zoomekê an ku elemetê edesekê Piştîngê tu dê vê on kê yanî dekorî. Piştîngê tu dê çiye ev application dê te ser şoşê. Eger new te ser şoşê tu dê çiye control center. Piştîngê li vêrê application dê zêde bît ev e. Li vêrê vî şêweyî dê zêde bît tu dê ket zoyt lê dey dîşte tiyo serî do. Eger em vê bînî nexwarê ev ê lê deyn ku elametê wê wekî yê edesekê ye. Segeynê ev e bû me ew application eger tu sehkeyê bû me ev application e gelet în te nêzîk herwesa cûrêt filtero jî me hene ku tişê Te çi filterê divêt yê adî bît yê ço bît tiştê bidaniye ser eger sehkenê vî şêwey me gelet în te nêzîk her wesa tu tiştê flaşî jî hilkey ku dê bûte flaşî hilket û dê bûte yanî pitir tişta wazih ket. Taybetmendiyeke diyayê ku bi tenê bû iPhone 10ê anku iPhone Xê û ser de evêt Face ID heye yanî evêt basma wekî em dibêjin basma ser û çava tê de bît ew jî eger em çîne zabtê piştîngê biçîne accessibility piştîngê biçîne Face ID and Attention ev ê. Eger em lê deyn li vêrê me du tiştê heyn. Ewa binî çi ne? Ew her dukê serî ewa serî serî dibêjin Require Attention for Face ID. Yanî ev e eger tu vê dekorî îlle tu sehkeye telefona xwe heta mobayla te vebît. Bo nimûne tu yê nivistî bî mobayla te venabît eger ev e kar ket. Eger em vê bigirîn xwe tu ne sehkeya iPhonea xwe jî bi tenê ser û çavê te bîn xwe tu ne sehkeyê jî çavê te digirtî bin jî dê her vebît. Ya duê my attention aware features ev e bo çi bi kar têt? Ev e bo hindê bi kar têt bo nimûne tu yê tu yê sehkeya meqalekê tu yê meqalekê ser internetê dixînî yan jî tu yê sehke hindek îşara da hindî tu sehkeyê iPhone natamrît yanî şaşe kêm nabît wekî dibêjin Demê mirov iPhoneê têr dawisa piştî bêneke şaşa tarî dî. Ji hindî tu seh ke iPhoneê Face ID eva serî design ku tu yê seh dike iPhoneê bi şaşa tarî nabît. Eger tu vê bigirî ew taybetmendî şûl naket eger ya te girtî bît tu vekey bû te baştir e. iOS 14 de astekê dî yê security an ku yê parastinê yê zêde kirî. Ew jî demê tu applicationekê şinî ku download key bû nimûne applicationekê divê bigihete wênê te. Dibêj te te divê bigihete xir wêna yan jî te divê bigihete hindek wêna wan wêna jî tu dê tehdîd key. Vijol vêrê eger te te gotê bilo bes bigihete hindek wêna piştîngê te gotê hemî te divêt hemî wêna bîn te der yanî bigihîte hemî wêna tu dê çi key? Li vêrê tu dê çiya zabtê piştîngê tu dê çiya privacy ma heye ve elemetê destî privacy piştîngê li vêrê my photos piştîngê bo nimûne ev application e. Eger em sehkeynê Mavis ev application e min gotiye selected photos yanî tenê hindek tasîra bila biketê hindek wêna biketê ez jî li vêrê lê dem hindek wênê dî jî zêde lê eger min divêt ev application e bigihîte hemî wêna ez dê duê lê dem nikê application digihîte hemî wêna. Gelek kesan arîşe ya digel wêna hey demê wênekî vediken bi vî şiklî ayek herf ayek ol binî eger em sehkeynê herf ayek ol binî û wêne yê şêlî ye. Demê enternet nebît. Her wesa vîdyo jî yê tindeka nave bin hema ji binî hindî vîdyoyê vediken nave bin. Ev e bû çi vedigerît ev arîşe ev arîşe yanî çi pêşte de bêşte de ev wêne yêt iCloudê de yanî ev wêne yê ser enternetê yêt iCloudê de de vêca vê tu enternetê vekê heta ev wêne bê dê çawa xwe ji vê arîşê xilas key û di wêne xwe xiroş iCloudê îniye der tu dê çiye zaptê anku setting piştîngê dê çiye Beşê serî serî ev navê te ka iCloudê te çiye piştîngê tu dê iCloud lê dey piştîngê tu dê çiye photos Îhtîmale ya te erebî bît ya çêkiriya siwar. Li vêrê me du option li vêrê eger sehkeynê iCloud yê vekiriye. Di bin de me du îxtiyarotê teyn, du hilbijartinê teyn. Ya yekê ya gorî Optimize iPhone Storage ya duwê ya gorî Download and Keep Originals. Li vêrê ev her du ke bû çi bikortên yanî romanova çi ye. Eger ya yekê bît ew ID'ê te birexve. Bo çi? Çimkî me gotî Optimize iPhone Storage yanî çi? Yanî wênê wêne û vîdeoyê min Bila ji nav mobaylan bêne der bi çinet iCloudê de. iCloud jî enternete taban yanî bi çinet enternetê de. Ya yekê eger te hilbijart carek wedî yanî wêne û vîdeoyê min bila ji mobaylê bêne der bi çinet enternetê de. Ya duê eger te hilbijart dê wêne û vîdeoyê te hemî ji iCloud yêne der dêne di nav mobayla te de. Vêca eger te vêt ew arîşe çareser bî tu dê bêjî download and keep originals bes bi şertekî vêt 5, 4 an 5 gigabyte mobayla te dixalî bin. Eger te ya duê lê da piştî hingê îhtîmale li dîv enterneta te dimînît. Rojekê, du roja, sê roja tu dê xwe girî bila xetê mobayla te her yê vekirî bît. Yanî hindî tu bi şê bila wê vekirî bît bes şûle xwe adî bike. Du sê rojeka piştîngê dê wênê te û vîdyoyê te xirêne di mobaylê de û te ev arîşe namînî. Spas bo sehkirina vî vîdyoyê da ji bîr nekeyin ev vîdyoye bi sponseriya Bêsfon hatiye dirustkirin ya kirîn û firotina mobaylê nî mistemil. Her wisa êkem cih bû, êkem dikan bû ku dihokê xirê da iPhone 12 wekî we dîtî îna nav sîka dihokê de. Dubare spas bo sehkirina vê vîdyoyê bimînin bi xêr.